Bi îstixfarê kul û derd têne rakirin û tengayî fireh dibin û riziq zêde dibe. Û kesê bereketê û zuriyeta salih jî bixwaze ê bere gelekî îstixfar bike. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, Fequltu istagfiru rabbekum innehu kana gaffara, yursilis semaa aleykum midrara we yumdidkum bi emwalin we benîn we yec'al lekum cennatin we yec'al lekum enhara. Û îstixfar jî karê enbiya a û karê însanê salih a. Û ew kesê di wextê seherê de yanî berî nimêja fecrê îstixfar dikin, Xwedê Teala pesnê wa di Quranê de daye gotiye, Wel mustagfirîne bil eshar û di ayeteke dî de gotiye, We bil esharî hum yestagfirûn. Heke dikaribê rabê qiyamil lêl û di taliya wê de tu ji xwe re îstixfar bikê, nûr ala nûr. Û heke tu nikaribê jî, berî nimêjê rabe ji xwe re îstixfarê bike, xwe mehrûm neke ji vê fedlê. Selefê me yê salih dibêjin, Wemen edame l-îstixfar futihet lehu l-ebwab l-muqfela. Xwedê Teala me bike ji mustexfirîna û me neke ji xafîlîna. Subhaneke Allahumma we bihamdik, eşhedû en la îlahe illa ent, estagfiruke we etûbû îleyk. Bimînin di xêr û xweşiyê de.